او مالك تجيه گوبویا جدره که الهامی جگلک کچین لی چار آلیه جیهانی. نیکول سوت از مانگرا خانشین و هنرمندک سرکفتیه. لی دیبستان افریقیا باشور دگره داگو پروردهیا ستم زانستی تکنولوژیا اندازیاری و بیرکاری پیشفه ببه. بیکارین و زانی ناوی ده واری زانستی و هنری ده او بالی دکشینه سر گرینگیا ستمی گو هنری تکلی کونشوپیا ستمی دکه. گو دناو وی ده زانستی تکنولوژیا اندازیاری و بیرکاری و تحوینه. When you add steam in, Gavaku hûn stîmê lê zêde dikin, ez hizir dikim bê em çi dikin. Em zarokên xwe bi pêş vedibin ku hemî mêjiyê xwe bikarbînin. Rast e, dema ku ew hevil didin, pirsgirêkekî çareser bikin, em hemî behrên wan bikarbînin. û em ê xwe bispirin wan da ku hûn ji mezintir keşeyên gêrstêrkan ku hîna çareser nebûne çareser bikin. Ji ber vê yekê em dixwazin ku ew hemî mêjiyê xwe bikarbînin. û ez bawer dikim ku Steam bi are wan dixe cihek rast bo vî tiştî bikin. Naskirina alav û jêhatîbûna wan ji bo berhevkirina vî tiştî ye. Li Efrîqya Başûr sêzde ji sedî ji derçûyê stêmê jin. Steve Sherman bi biryar e got ew wê hejmarê zêde bike. Ew mamosteyekî xelatgir û damezrînerê rêxistina nebêqezenc Living Method. If you look at the number of گر مرov له هجمارا زانیاران بنێره jin di vî werî de pir hindik in û dibe ku ev be ku hin ji wan xwendekaran his nakin ku pêwîstiya wan bi tiştekî heye ji ber ku ew tenê nimûneyên mêr di vî werî de dibînin. Ji ber vê yekê tu nimûneya jinê derdixî holê û ji nişka ve xwendekar wê yekê dibînin û têkiliya xwe pêra dikin û ev yek pir girîng e ku ew bihêztir bibin û berdewamiya xebatên xwe di STEM de bikin. Efrîqya Başûr bi xwe di xebatên naskirina ezmên de roleke girîng dilîze bi planên ji bo avakirina navendeke bejayî li herêma kar û godê pêşgirî bide xebatê paşerojê yê NASAyê. Xwendekara Pola Nihan Ezra Eroglu dibêje stot ji bo wê û hevalên wê bûye mînakeke ilhamî. Têbîra min dema min li Nikol Stat temaşe dikir. Ji ber ku sternasî bala min pir dikşand. Ji ber vê yekê min vîdeoyek wê hebû ku diyar dike çawa ew hin karan li esman dike û niha dîtina wê li vir bi rastî jî kêfxweş e. Ger bixwaze tiştekî bike cihê ku lê dijîn yan kesên derdora wê peywendiya wan pê tune ye di dema ku hêviyên wê bilind in hûn dikarin vê yekê bikin. Kembera ewlehiyê girê bide. Efrîqya Başûr amade be ji ber got paşeroja zanistî û nûjeniyê ber bi destpêkirinê vê ye. Bêhêza bîrweriya gencan ku tiştek nikare wê rawestîne. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.